Bi rastî yanî heval Nureddîn ji malbatekî welatparêz ji welatê xwe hez dike, li ser nirxê exlaq, nirxê ê dînî girêdanê ê dînî ji xwe bavê xwe sofî bû, nirxê ê dînî da girêdayî bûn. Di nav tevayî civakê de malbatekî ku dihat taybet bavê heval Nureddîn dihat birêz dihat pêşwazîkirin û her kesî jê re hurmet dikir. Heval Nureddîn ew e zankoya Heleb di fakulta RFKF em jê re dibêjin. Riyadiyat, fîzîk, kîmya di wir de xwendin dikir. Xwendevanekî yanî jêhatî bû, xwendina xwe de jî jêhatî bû. Û wisa di nav demekî kurt de di nav xwendevanê Kurd de hate naskirin. Yani şoreşê dikir û him taybetmendê xwe ê rêxistinkirinê, him taybetmendê xwe hinek ê dîsa ê xebatê ê siyasî em bêjin di halê tewîya siyasî de yani em bêjin hişyarkirina siyasî de di vê demê de gelek bingehê xwe girt. Di vê demê de ji xebatekî ê rewşenbîrî jî dihate meşandin. Xebatekî ê derveyî xwendinê Zanko xwendinê fermî di halê meseleyê siyasî de jî di mijarê ser kultura kurdî li ser yani zanista siyasî ya kurdî di vir de ji xebatek dihat meşandin. Heval Nureddîn jî di vir de jî di wa grûpan de grûpên ê ê xwendinê de grûpên ê ku propagandên ê siyasî dihat dihat meşandin yani dihat kirin wir de jî rolekî xwe wisa aktîf lîst. Nivîsandinê çend kitabên ê bi zimanê erebî siyasî ê destpêkê dereqî şoreşê de fikrê şoreşgerî de ramanê şoreşgerî de tê de rol lîst yek ji wa ê ku dinivîsand nav de bû. Dîsa di derxistina kovara Dengê Kurdistan de hejmarek deh hejmarê wê hebûn tê de wisa rola wî hebû tê de lîst. Di pêşxistina rêveberiya xweser de 2000 destpêkê 2014 dîsa di hinek saziyên di êk civakî wekî em hêzê cewherî wekî em bêjin sîstemê me komînan gelek sîstemê ku na em bêjin ku pê şoreşa Rojava pê tê naskirin di wan de rolekî pêşeng lîst. A herî muhîm jî di şerê dawî ê DAIŞ de, şerê tunebûna DAIŞ de, a Baxoz de, a Dêrezorê a Baxoz dîsa heval Nureddîn ji komutanê ew bû. Komutanê wê ew bû, komutanê wî şerî bû. Ew ew hişt ku yanî yek heval Nureddîn hişt ku ew êdî ev bibe biryarekî giştî. Yanî mijara operasyona a li dijî Bexdatî were kirin bibe yanî biryarekî giştî him ê Qesedê him ê koalîsyonê ê her kesî û di wir de ew yekî wiha bû rolekî wisa xurt. Armanca ku ji bo wî tekoşîn kirî ciwantiya xwe, jiyana xwe hemû ji bo wê dayî ji bo ku bi ser kevê ekîd em ê bi heta dawiyê tekoşîn bikin ji bona wê. Îro.